Li ser medyaya civakî hûn di van rojan de dibînin, bi taybetî di van rojên dawî de dijîtiyeke mezin li dijî Kurdan heye, li dijî Hêzên Sûriya Demokratîk heye, li dijî hemû Kurdan heye yanî ne tenê Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Êrişî hemû Kurdan dikin. Êrişî kesayetî û sembolên Kurdan dikin li Sûriyê. Erebên ku me berê digotin dostên me ne derket ku neyar in yanî tu dostaniya wan nemaye. Heta radeyekê medyaya erebî jî vê rolê dilîze. Yanî medyaya erebî ku berê weke medyayeke demokrat, lîberal dihate dîtin, niha eşkere bû ku pir radîkal in li dijî Kurdan. Me hez kir di vê bultenê de em vê mijarê jî gotûbêj bikin. Abbas Mûsa Lêkolînerekî medyayî ye. Ji Qamişlowê li gel min be. Abbas xelata lêkolînên meydanî li ser asta welatên erebî jî standiye. Kek Abbas bi xêr hatî. Mijar gelekî girîng e. Çi ye ev? Kî vê yekê organîze dike, koordîne dike? Vê êrişa li dijî Kurdan bi taybetî li ser medyaya civakî û li ser medyaya erebî. Sebeba vê yekê çi ye? Êvara we bi xêr bê, êvara temaşevana teva bi xêr bê. Bi rastî heger em li vê mesela ji nêzîk ve mêzên em ê nas bikin bê yanî êrîşek heye dijî çi kesê ê ku em bêjin bê ne weke vê hikûmeta ha difikirê yan bi rengekî cuda difikirê beriya niha dijî xelkê ê beravê ê elewiya bû paşî wê li Swêda ev êrîşê han li wa devera yanî me nas kir ku çawa êrîş bi rengekî dibin û em bandora wan li ser erdê heye. Îro ro berê xwe dane Kurda lê di vî alî de yanî ya herî zehmet çi ye? Ya herî zehmet ku alavên ê ragihandinê em bêjin bê ekranên ragihandinê malperên ê ku di destê hikûmetê û hem alîgirê wê û hem medya erebî ya ku piştgiriya wan dikirê Em îro li pêşiya em li pêşiya gelek aliyan e ku hemû hemû hêzê xwe berê xwe dane Kurda weke Kurd yanî. Îro ro te te jî anî ziman ku ku êrîşek dibê li ser vî vî miletê ha ne weke hêzek siyasî tenê ne wek hêzek eskerî lê weke netewek ku li deverê xwe dijî Êrîşeke wisa heye lê lê em dibînin ku ev êrîşa ha ne tenê ne bi rengekî tekane ye ne ser torên medya civakî tenê ye lê ser heme asta ye. Em bêjin bê li ser ekrana û torên medya civakî ye lê li ser erdê jî ev Vedenga wê heye, bandora wê heye dihêlê ku xelkên kolanê yanî çi ereb bû ya ji bilî ereba jî ê alîgirê vê hikûmeta han ku ew jî tevlî vî şerê hat bê bi rengekî ji renga çi gotinekê bê çi Armanca wan ne tenê hêzên Sûriya Demokratîk e, ne tenê hêzên eskerî ye. Belê ji xwe tiştê ê ê got yanî cihê mixabiniyê go go êrîşek dibê li ser miletekî bi temamiya xwe weke Kurd na ev êrîşê han ne ser hêzên Sûriya Demokratîk e ev êrîşê han li ser Kurdan e ê go dixwazin bijîn dixwazin hev hevbeş bin vî welatê hate Kêfa ti kesî nayê ku Kurd xwedî hêz bin, xwedî deng bin. Kêfa wa tenê tê ku Kurd dengê wa nizm bê, daxwazê wa lawaz bin. Di wê çaxê wê me hembêz bikin. Çi pirsyariya ya daxwazê Kurda hatiye kirin wê wê carekê wê bêjin Kurd dilê me de ne, carekê wê bê çavê me de ne. Lê ev meselê hat aliyê maf û heq û doz de cihekî nagirin. Îro ro Kurd daxwaza wekheviyê dikin, daxwaza hebûna xwe dikin bi hêz. Îro ev ev yeka hanê nayê pejirandin ji ji aliyê hikûmetê, alîgirê wê. Dixwazin Kurd qels bin. Ji ber vê yekê êrîşek li ser Kurda weke Kurd hatiye û ji xwe em tê tê naskirin jî ku ne ser tenê ne ser Kurdê ê vir tenê li Başûr wekî dijî yanî êrîşek li ser Kurda heye. Belê. Baş e, ev Şam ji vê yekê agadar e li gor nerîna te yanî ev tiştekî takekesî ye her kes ji aliyê xwe ve Di serê wî de çi heye li ser sosyal medya tîne ziman yan jî li ser medyaya erebî tîne ziman yan jî bi rastî li Sûrî hinek hene ku vê yekê bi rêve bibin, dînamo bin meselen. Bi rastî beriya çend roja, beriya sê roja me lêkolînek belav kir. Li ew lêkolîna ha li ser bûyerên ê Swêda bû. Di hundirê wê lêkolînê de ez gihama encamna ez û hevalê xwe yê di vê lêkolînê de bi min xebitîn go tiştek heye tiştekî tiştekî muneseq heye tiştekî go tê avakirin di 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 odeyên teng de di odeyên reş de tê amadekirin û êrîş li gor wan bê. Yanî em bêjin bê tiştekî rasterast heye ku ku hinek hene dînemok heye wê wê tevgerînê lê xelk wekî dijî yanî em bêjin bê bê xelkê ê ku li malê xwe rûniştîne gelek hene ew şepêla ku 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 Dînamok heye wê tevdigerîne ew şepêla han bandora xwe li xelka li xelkê ê normal dike û ew jî tevlî vê şepêla han dibin dibina vedenga wê bêjin wê operasyona ya ser medya civakî li ser meydanê em bêjin bê Evaha tenê ne ser internet û Facebook û ekrana ye lê li Şamê dibe ku tu bimeşî tu bibînî çendek lev civane û dîlane girandine û slogana dijî devere deverê bi giştî dibêjin û gelek cara weke netewa Kurd yanî armanc digirin. Belê. Kurd kek Abbas, Kurd dikarin çi bikin? Bi taybetî ew kesên ku li ser sosyal medya aktîf in û kesên ku li ser medya erebî aktîf in. Divê çi bikin li hemberî vê vê dijîtiya ku li dijî Kurdan tê kirin? Belê ji xwe em em bêjin bê kesê ê çalak, ê aktîv, ê ku niviskar in, ê ku mafnas in, ê ku li ser yanî heme aliya dengê wa heye, ji xwe tê xwestin ku Ku em bêjin bê vê gotara ha ya gotara kînê bişkînin, red bikin, karibin gotarekê bidin ser maf û wekheviya ya Kurda di vî welatê ha de. Em dizanin ku deng gelek cara nizm e ji ber ku ekran û qenal û gelek alav di destê va kesa hene ê ku vê mesela han dikin lê tev wilo jî di riya ekranên ê ê Kurdan ê ku heyî yan ekranê ku deriyê wa vekirîne ji bo yê Kurda ku em dengê xwe di her deverê de bigihênin ne tenê di rûpelên Facebookê de belê di ekranên televîzyona de di çi warê de hebê di radyoya de di Çi alavê destê me de hebe em karibin bêjin lê em jî gotareke kînê li hember wa ranekin diviya bê ku em wa nameyê ha bişkînin û em ya xwe bidine pêş ya ya ku avakiriye ser doz û maf û heqê Kurdan. Gelekî spas. Mala te ava Abbas Mûsa pispor û lêkolînerê medyayê ji Qamişlo.